Gayên xwe dişemitîne. Rojeke zivistanê ya pir xweş bû û Kayo tevlî malbata xwe çûbûn çiya. Li ezman ewreke bi tenê jî tune bû. Erê dibe ku yek ya jî du heb hebin. Tu ji bo şematokê amade yî Kayu? Kayu hinek tirsiya bû. Çawa be berê xwe qet neşemitandibû. Bişemite, bişemite, bişemite. Hadê were Rozê em kakaoyekê vexwin. Hadê were em li xwe bikin. Çima divê ez vêya li xwe bikim dayê? Wek gava tu li bîsîkletê siwar dibî ji bo serê te biparêze. Ev bot pir giran e dayê. Xeman nexwe, hewce nake tu bi vana zêde bimeşî. Ez ji bo bikaranîna kaşûnê ne. Aha wisa, li serayê binêr. Sera! Gava dît ku hevalên wî dişemitin, Kayu jî xwest ku qasek berê xwe bişemitîne. Sera li bendî min be! Ma wê rojî jî bişemite. Na, lê tu dikarî li vê derê li ciyekî germ û rehet temaşe bikî û dikarî bi bavê xwe re kakaoyê vexwî. Ez naxwazim herim, pir bilind e. Kayo nedixwest li teleskiyê siwar bibe. Lê difikirî ku ew ê bikeve. Lê ku dixwazî xwe bişemitînê divê pêşiyê bikişî jor. Li ber nekeve ez alîkariya te bikim. Te dît Kayu, ev qaşî ne xerab e. Dayê, ev der pir bilind e. Erê, erê lê ez ê te bi viya bigirim. Merheba Kayu. Dayê, ez jî wek serayê dixwazim xwe bişemitînim. Jê re dibêjin bêrîka berfê. Pêşiyê divê tu bi kaşûna xwe şiklê dilê min pîzayê çêbikî. Ma wisa? Erê, lê divê tu çokên xwe jî hinek bişkînî, aha wisa. Xemgîn nebe Kayu. Her kesî dest bi şematokê dike pêşiyê çarek dikeve. Hadê, dîsa biceribîne. Divê tu kaşûnê xwe wisa deynî kêlekên hevdu. Kayo dixwest nîşanî Serayê bide ku dikare bi tena serê xwe bike. Ez hîn zêde naxwazim xwe bişemitînim. Kalê binêr, ji xwe hema hema waya tu şemitî heta jêr. Kayo bi kirina xwe gelek şanaz bû. Belê çend caran ketibû xwarê, lê di her carê de rabibû û ji nû ve ceribandibû. Pir cemidîm. Ez ê herim kakaoyê vexwim. Ez ê jî. Ji bo xwe bişemitîne Rozî li bendê mezinbûnê nasekine. Wî xwazî niha me rêyek bidîta û em hemû bi hev re bişemitiyane jê. Rêyek heye daye û ez wê dizanim. Serpêhatiya trenê. Kayu pir kelecanî bû. Di jiyana xwe de cara yekem wê derketa rêwîtiyeke trenê ya dirêj. Bi tren kengê were dayê? Tren. Pir zêde naşo şirînê min. Uff, li vê derê tonekê eşya heye. Em bi tenê ji bo du hefteyan diçin lê vê derê qasî têra havînekê eşya hene. Bavo, bavo, min bihîst tren tê. Kayu pir kelecanî bû, lê gava dît ku tren tê, hindik hindik ditirsiya jî. Dayê! Ha pir mezin e, ne wisa? Kayu ji mezinbûna trênê bawer nedikir. Dengê trênê wî pir tirsandibû. Ez naxwazim herim. Tiştek meriv jê bitirse tu niha diwere. Niha wextê çûyînê ye. Ma hûn ê her du werin? Erê rêzdar, em heman tên. Erê, dibe ku yek ji bo hilgirtina çenteyan alîkariya bavê te bike. Eh, Aha bû. Ma hûn diçin cihekî gelek dûr. Em ê di trenê de du roj bimînin. Rastî? Baş e navê te çi ye? Kayu. Kayu, tu berê qet di trenekê de raketibûyî? Na. Tu yê hez bikî, tu yê kil bibî û xweşik rakevî. Nivîn li ku ne? Tiştê herî balkêş jî ev e. Gava tarî dibin nivîn wek sêrekî derdikevin meydanê. Tu bi tenê sê care destên xwe li hev bixe û bêje xew û wê xwe nîşanî te bidin. Ah bi rastî? Bi rastî lê lê divê pêşê bilêtê we kontrol bikim. Spas dikim. Em ê qasek paşê bi rê bikevin. Em ê hev bibînin Kayu. Êh bavo! Wek ku îstasyona trênê diçe. Ya rast ya diçe trêne Kayu. Lê wek berevaciyê wê xuya dike. Gava dêya te roziyê dixe xewê çima em li derdorê nagerin Kayu? Bêjin! Şşşt! Ji ber ku wê Kayu li trênê bigeriya ewqas kelecanî bû ku nikaribû bêdeng bisekiniya. Meşa di trênê de ewqas jî ne hêsan e, ne wisa Kayu? Kayu meşa di trênê de dişiband erebeyên Luna Parkê yên li hev diqelibîn. Tuwalet li ku ye bava? Nizanim, lê divê ne li dûr be. Em ê niha nikaribin tuwaletê bibînin. Kayu di jiyana xwe de tuwaleteke ewqas piçûk qet nedîtibû. Nizanibû gelo ev dixebitin yan na. Tu li wê derê baş î? Nizanim ez ê çi bikim bava. Hey! Tam li gorî te. Aha, ji bo sîfonê pê li bişkoka dîwer bike û ji bîr neke destên xwe bişo. Kayu lê fikirî ku gava mêriv li tuwaleteke ewqas piçûk be pir komîk e. Ji ya malê gelek piçik dûr bû. Merhaba. A, merheba. Navê te çi ye? Kayu. Di heqê mitbaxa min de çi difikirî? Mitbaxa me jî heye lê ji ya we pir mezintir e. Dibe ku wisa be, lê mitbaxa we dikare here ciyên gelek dûr. Na, em nikarin bibêjin ku wê biçe. Tu dikarî bibêjî ka restoran li ku ye? Ma restoran jî heye bavo. Merhaba Kayu. Hey, çiqas rind xuya dike. Te tûra xwe ya mezin xelas kir, he? Ka em binêrin, tuwalet, metbax û niha jî restorant. Ez dibêjim tûra mezin ev e. Ma we qata jor ya nû hîn nedîtiye? Ciyê herî xweş ew der e. Serpêhatiyên wisa xweş di serê Kayu re derbas dibûn ku niha ji qeşaşîra xwe ya bi çoqlat xweştir nikaribû tiştekî xeyal bikira. Qata jor çi ye? Wê, qata jor ciyekî gelek xweş e. Tu çend pêlikan derdikevî û ji carek ve tu dibêjî qeyê ez bi balafirê difirim. Ma di trênê de balafir heye? Wesgeha me ya niha qata jor e. Êdî Kayu, tu naxwazî ji ber êşa zik ji firê mehrûm bibî, ne wisa? Hadê derkeve Kayu. Kayu bi rastî jî pir meraq dikir. Gelo balafir li ser trenê çawa dikare bisekine? Li ser trenê çawa karibin bifirin bava? Sedema ku Stanley mînaka balafirê da, em ji erdê bilindtir in û tren gelek bi lez diçe. Ka were tu yê jî bibînî. Li vir binêre. Pir xweş e ne wisa? Niha te fehm kir ku Stanley çima balafirê mînak daye? Rin, rin, rin. Kayu wek ku balafira xwe bi kar tîne kir. Kêfa wî gelek jê re hatibû ku li qata jor li ewrên dihatin û diçûn temaşe dikir. Hadê were Kayu, wextê razanê. Ez naxwazim razêm dayê. Ji ber ku kêfa Kayu gelek zêde ji trenê re hatibû, ji bo razanê xwe niha amade hîs nedikir. Were. Stanley, diya min dibêje wextê razanê ye lê hîn nivîn jî nehatine. Bi rastî ev pir xerab e. Ma derve tarî bûye? Te diranên xwe firçe kirine? Him, ma hat bîra te ku divê tu çi bikî Kayu? Em ê sê caran bibêjin xew û destên xwe li hev xew, xew. Rastî bisekine ez hîn ne amade me. Na tu û Roziyê çavên xwe baş bigirin. Temam? Hûn amade ne? Nekenin. Temam Kayu. Xew, xew, xew. Temam Kayu, êdî dikarî mêze bikî. Şev baş, xewnên xweş. Şev baş Stanley. Kayo hêdî hêdî kil dibû û bi guhdarî kirina dengê trenê di xew re çû. Avjeniya keştiyê. Ji bo meşa li parkê rojekê gelek xweş bû. Keştî. Û ji bo avjeniya keştiyan jî rojekê gelek xweş bû. Ev qas bilez neke Kayu. Merhaba, ew keştiya min e. Xweşik e ne wisa? Ya rast Kayo nedixwest wê keştiyê paşde bide. Ji bo di golê de avjeniyê bike wî jî dixwest keştiyekê wî ya wisa hebe. Ez jî keştiyeke wisa dixwazim dayê. Li malê gelek keştiyên te yên wek viya hene. Hadê were. Divê em niha fîloyê berdin avê kaptan. Çi yê te heye Kayu? Keştiyên plastîk ji bo pitikan in. Wek ya îro min di golê de dît ez keştiyeke mezin dixwazim. De ka hol be. Em dikarin herin gemiyên li ser golê temaşe bikin dayê. Em ê herin cihekî jê xweşiktir. Du rozê hûn ê heta êvarê roja xwe li cem kal û pîra xwe derbas bikin. Kala min li ku ye? Merhaba Kayu. Ez li jêr ji bo xwe dezgeha xebatê amade dikim. Ma tu dixwazî alîkariyan bikî Kayu? Ev çi ne? Ew hewza plastîk ya bavê te ya berê ye. Hinek tamîr bibe wê ji bo te û Roziyê mukemmel be. Li vê derê çi heye kalo? Ew, gelek tiştên kevn. Dibe ku hestiyên dînazoran jî tê de hebe. Ez dikevim şertê ku hîn di vêya de jiyan heye. Ah, keştî ye. Oh, keştiya min a berê. Gava di emrê te de bû bavê te ji bo çêkirina vê alîkariya min kiribû. Golê, hadi em bera avê bidin ji kerema xwe re Kaylî. Wek ku babirka wê hinek xerab ye Kayo. Ne bawer im ku wê avjeniyê bike. Ji kerema xwe re Kalo, ez niha dixwazim barê avê bidim. Di encamê de min ev çêkiribû. Ka em carek biceribînin. Avjeniyê dike. Temam, temam. Her deryavanekî baş carek têk diçe. Lê ku em vêya baş tamîr bikin, bawerim wê bibe wek yê nû. Kayo û kalê xwe di hemû piştî nîvro de bi du karê tamîrê ketin. Ji bo çi tu ji bo Kayo tîpeka kalê nakî? Pir baş e. Hadi em niha biçin kalê. Aha, em niha nikarin ber avê bidin Kayu. Divê boyaxa wê ziwa bibe. Kayu wisa hîs dikir ku wê boyax qet ziwa nebe. Ma hîn ziwa nebû? Ez dibêjim belkî heta niha ziwa bûye. Erê. Ha, temam, em ê ji gola xwe çêbikin. Hadê were.